Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em ferq û cudayiyê dixine nabeyna axiftin û ef'alê pêxemberê me Muhammed eleyhisselatu wesselam. Evna yek ji wan pirsgirêkên gelekî mezin e ku gelek musulman dikevinê de û mixabin heta hin kesne mele jî dikevine vê pirsgirêka ha de. Ku axiftinên pêxember eleyhisselatu wesselam, Heme ef'alên Pêxember eleyhisselatu wesselam î'tîbar dikin ku wehya ku ji cem Xwedê Teala daketiye. Û evna pirsgirêkekê tênê wicûdê ku zêdebûnek bikevê dînê Îslamê de. Ev pirsgirêka hana ne ku îro jî li meydanê ye, berî jî niha li meydanê bû di civaka musulmana de ku her tiştê ku nisbet bibê bal pêxember Muhammed eleyhisselatu wesselam ji eqwalî wî na, ji ef'alî wî na, ji teserrufatî wî na ku hemî jî î'tîbar dibin ku dîn e û lazim e ku mirovê musulman pêk bênê. Ha ji vir em di dîtinek dî de dest pê dikin ku em ferq û cudayiyê bixine nabeyna axiftinên Pêxember eleyhisselatu weselam ê ku dîn in û nabeyna axiftinî wî na ê ku ne dîn in. Gerek ji te re xuya bê û me'lûm bê û hişkere bê ji te re, ne ku hemin eqwalê Pêxember eleyhisselatu weselam, ne hemin axiftinên Pêxember eleyhisselatu weselam, ne hemin ef'al û teserrufatê Pêxember eleyhisselatu weselam, ne hemin teqrîratên Pêxember eleyhisselatu weselam dîn in. Ev rastî ye ku gerek tu bizanibê. Û dibê ku hin ji we niha wiswas bikevê serî wî de û bêya û we bi we re gihaye ku win qewlê Xwedê Teala win înkar dikin, Wema yentiqu anil hewa in huwa illa wehyun yuha. Bêhna xwe fire bike ku tu li me guhdar bikî ku em ji te re bidine xuyakirin çi mena wema yentiqu anil hewa in huwa illa wehyun yuha. Gelo ev di heme axiftinên pêxember de ye eleyhisselatu wesselam? Ya ku mirovê musulman gerek nas bike ku wehya ku li ser pêxemberê me Muhammed eleyhisselatu wesselam daketiye du tişt in ne yek tişt e. Wehya ku li ser pêxember eleyhisselatu wesselam daketiye du tişt in ne yek tişt e. Yek jê Qur'ana pîroz e û hûn tev jî wêna nas dikin, yek jî jê sunneta pêxember e eleyhisselatu wesselam. Qur'an û sunneta pêxember eleyhisselatu wesselam her du wehyên ku li ser pêxemberê me Muhammed eleyhisselatu wesselam daketine, ev eqîda ehlê sunnet û cemaetê ye. Lê gelo divê hûn nas bikin ew kesê ku înkara sunneta pêxember eleyhisselatu wesselam dikin di eynê weqt de înkara Qur'ana pîroz dikin. Ji ber ku ayetên Qur'ana pîroz hişkere ne, wadih in, ku ji me re didine xuyakirin, ji me re didine diyarkirin ku gerek em bidine dûv sunneta pêxember eleyhisselatu wesselam. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wema atakumur-rasûlu fexudûh wema nehakum anhu fentehû, Ew tiştê ku pêxember emrê we dikê pêk bikin û ew tiştê ku pêxember eleyhisselatu wesselam men'a we jê dikê, nehya we jê dikê, gerek hûn xwe jê biparêzin. Ayeta Qur'ana pîrozî dî ku dibêjê, Qul in kuntum tuhibbûnallah, gelî kesên behwermend, gelî kesên musulman, ji ware, ya Muhammed ji ware bêje, eger hûn ji Xwedê hez dikin, şertê wê heye, Qul in kuntum tuhibbûnallaha fettebi'ûnî yuhbibkumullah we yeğfir lekum zunûbekum wellahu gafûrun rehîm. Eger hûn ji Xwedê hez dikin, bidne dûv min, ev xîtaba Xwedê Teala ji pêxemberê me re ye, eleyhisselatu wesselam. Ya Muhammed ji wa re bêje, Eger hûn ji Xwedê Teala hez dikin, bidine dûvriya min, wê Xwedê Teala ji we hez bike, gunhê we bide efûkirin, Xwedê Teala Xefûr û Rehîm e. Ayeta Qur'ana Pîrozî dî dibêje, Ve enzelna îleyke zîkre litubeyyine linnâsi mâ nuzzile îleyhim, Me zikr ji te re daxistiye, ser te daxistiye ku sunneta Pêxember e aleyhisselatu wesselam e, ji bo xatirê ku wî tiştê ku li ser wa daketiye ku Qur'ana Pîroz e, tu ji wa re bidê şirovekirin, tu ji wa re bidê xuyakirin. Ji we re niha wadih e ku sunneta Pêxember aleyhisselatu wesselam di reh Qur'ana Pîroz de Her du jî wehyên ku li ser Pêxember eleyhîsselatu wesselam daketine. Lê sual di vir de, gelo kujan sunneta Pêxember eleyhîsselatu wesselam ewa ku wehy e, ewa ku ji me tê xwestin ku em bidine dûv, ewa ku Xwedê Teala wê ji me hez bike demê ku em bidine dûv wê sunnetê? Ew sunneta ku wehye ku li ser Pêxember eleyhî selatu weselam daketiye, ew e ewa ku sunneta ku Qur'ana Pîroz şirove dike. Ew sunneta ku Qur'ana Pîroz tefsîr dike. Ew sunneta ku wî tiştê ku bi giştî di Qur'ana Pîroz de hatiye, Pêxember eleyhî selatu weselam ji me re tefsîl dike, ha evna Ew sunneta Pêxembera eleyhi selatu weselam a wehy e, ewa ku ji me tê xwestin ku gerek em bidine dûv. Wekî nimûne, exlebê meselên îbadate bi vî rengî ne, ku emrê Xwedê Teala, wehya Xwedê Teala li ser Pêxember eleyhi selatu weselam daketiye ku ji ummeta misilman re Ew tiştê ku bi giştî ji emrê îbadate di Qur'ana pîroz de hatiye, sunneta Pêxember eleyhi selatu weselam ya wehy e ku ji me re şirove dike. Dêmek, gerek ji we re bê xuyakirin, ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê, Wema yentiqu anil hewa in huwe illa wehyun yuha, ha evna taybetî ke bo Qur'ana pîroz. Me'na wê ne, Wa ma yentiqu fil Qur'ani anil hewa in huwe illa wehyun yuha, Muhammed aleyhi selatu we selam di axiftina wî di aliyê Qur'ana pîroz de ne ji kêfa xwe diaxivê, ne ji mêjiyê xwe diaxivê, ne ji nefsa xwe diaxivê, ji wehya ku li ser wî daketiye, Ji qîbelê Xwedê Teala. Ew direx vê Qur'ana pîroz de, ew sunneta Pêxember eleyhisselatu wesselam, ewa ku hatiye ku umûrê îbadetê ji me re şirove bike, ew tiştên ku di ayetên Qur'ana pîroz de, di Qur'ana pîroz de ku bi giştî hatine, ew sunneta ku ji me re şirove dike, ha ew jî wehye, ew wehya ku ma yentiqu anil hewa, În huwe îlla wehyun yûha, wek ku min anî ziman di meselên îbadata de ye. Wekî nimûne, di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala emrê me bi limêjê dike, Înnes-selate, ayeta Qur'ana pîroz, Înnes-selate kânet alel-mu'minîne kitâben mewqûte, limêj li ser kesên mu'min û musulman hatiye ferzkirin. Lê Qur'ana pîroz ji me re nedaye şirovekirin em çawa limêj bikin. Û ji me re nedaye şirovekirin em çend cara limêj bikin, çend rik'etê limêjê ne, çawa limêj bê kirin, ev ne heme di Qur'ana pîroz de nîne. Sunneta Pêxember eleyhîsselatu wesselam ew e ya ku ji me re şirove kir demê ku Pêxember eleyhîsselatu wesselam ji me re dibêje Sellû kema re'eytumûnî usellî, Limêj bikin wek ku hûn min dibînin ku ez limêj dibikim. Sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam ew bû ya ku hat ji me re şirove kir ku em pênc ferza bikin, her ferzek jî çend rik'et, ew rik'et jî bi çi rengî bê kirin, ha ev ne wehya ku ji cem Xwedê Teala li ser Pêxember. Pêxember eleyhi selatû weselam hat, ku wê ayeta ku bi giştî hat emrê me bi limêjê bike, ev wehya ku li ser Pêxember eleyhi selatû weselam hat sunneta wî na ya ku ji me re şirove bike, ha ev jî sunneta ku wehy e ya ku Pêxember eleyhi selatû weselam ma yentiqû anil hewa în huwe îlla wehyun yûha ne ji îxtiyaratê Pêxember in eleyhi selatû weselam, ne ji mêjiyê Pêxember e eleyhi selatû weselam, ne ji nefsa Pêxember e eleyhi selatû weselam. Zêdeyî vê sunneta Pêxember eleyhi selatû weselam a ku hatiye ku Qur'ana pîroz ji me re şirove bike yan meselên teşrî'ê ji me re bidê xuyakirin, zêdeyî van her du mesele axiftinên Pêxember eleyhi selatû weselam, Teserrufatên Pêxember eleyhi selatu weselam di meselê wî taybetî de, di meselê wî şexsî de, di meselên civakî de, di meselên qedaê de evna ne wehy e, ne ew wehya ku li ser Pêxember eleyhi selatu weselam daketiye, Pêxember eleyhi selatu weselam ji nefsa xwe axiviye, Pêxember eleyhi selatu weselam ji aqilê xwe axiviye, Dibê ku wehy li cem Xwedê Teala dakevê teyîda wê meselê bike li cem Pêxember eleyhî selatû weselam û dibê ku wehy dakevê wê nerîna Pêxember, wê axiftina Pêxember, wê îctîhada Pêxember eleyhî selatû weselam serrast bike. Ji bo xatirê ku yek ji niha dernekevê bêjê bê wela Hûn înkara sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam dikin. Hûn dibêjin ku sunneta Pêxember hemi ne wehy e, We ma yentiqû anil hewa în huwe îlla wehyun yûha, me da xuyakirin ku we ma yentiqû anil hewa di Qur'ana pîrozê de ye û di wê sunneta ku Qur'ana pîroz şirove dike yan jî wan meselê teşrî'ê ye û evna ne ku ez îxtîra'eke nû ji we re tênim. Eva ya ku muqerrera cem exlebê ulemaê ehlê sunnet û cemaetê demê ku win vegerin ku ev nerîna Îmamê Qurtubî ye, ev nerîna Îmamê Taberî ye, ev nerîna Îmamê Îbnû Kesîr e. Ji bo xatirê ku ji we re bê wadihkirin ku sunnetên Pêxember eleyhîsselatu weselam di ef'alî wî de, di eqwalî wî de û gotinî wî de, di teqrîratî wî de, teqrîr ew e, Ku tiştek li civata Pêxember eleyhî selatû weselam çêbibê û Pêxember neaxivê, Pêxember deynekê hevjê re tê gotin teqrîr. Fe ne hemê teqrîratên Pêxember, ne hemên gotinê Pêxember eleyhî selatû weselam, ne hemê teserrufat û ef'alên Pêxember eleyhî selatû weselam wehî ne. Ya ku wehî ye, ewa ku hatiye ku Qur'ana pîroz ji me re şirove bike, yan jî ew tiştê ku bi giştî di Qur'ana pîroz de hatine ji me re tefsîl bike, yan jî di meselên teşrî'ê de, ha ew wehy e, ha ew sunneta ku ji me tê xwestin ku em bidine dûv, ha ew sunneta ku wema yentiqu anil hewa în huwe îlla wehyun yûha. Ema axiftinên Pêxember eleyhî selatû weselam Di umûrên jiyana wî de yek jê re bêjê, Ya Resûlê Xwedê tu çawa yî? Pêxember eleyhi selatû weselam jê re bêjê, Elhemdullah ez baş im. Ha ev ne ne wehy e. Yan jî Pêxember eleyhi selatû weselam teserrufekî însanî bikê, ha ev ne ne wehy e. Yan jî tiştek li civata Pêxember eleyhi selatû weselam çêbê ji meselên normal, ji meselên adî, ha ev ne î'tîbar nabê ku wehy e ku Pêxember eleyhi selatû weselam îqrara wê meselê kiriye. Û ji bo xatirê ku axiftinê min ne bê delîl bin, wek ku bernameyê me dîtinek dî, em hewl didin her tiştê xwe em bi delîl biaxivin, meyze bikin hedîsa sehîh ya ku meşhûr e bi heramkirina Pêxember eleyhî selatû weselam hêngiv li ser nefsa xwe, evna ne wehî bû, ji axiftina Pêxember bû, ji mêjiyê Pêxember bû, ji nefsa Pêxember bû. Pêxember eleyhî selatû weselam dixwest ku jina xwe razî bike. Hedîsa sehîh e ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji diya me Aîşe, Xwedê Teala jê razî bê, dibêje diya me Aîşe, dibê mû û Hefsa, Ummul Mu'minîn. Pîreka Pêxember eleyhi selatû weselam keça Hezretê Umer kurê Xettab dibê mû wêna herdu hewiyê hevin, dibê me îtîfaqek kir li ser hewîke xwedî Zeyneb bintû Cehş, ew jî dayikek ji dayikên musulmana ye. Pîreka Pêxember eleyhi selatû weselam got Pêxember eleyhi selatû weselam got hate cem yekê ji me, em ji Pêxember re eleyhi selatû weselam re bêjin ya Resûlê Xwedê bêhna te nexweş e. Meqsed jê ew e ku em hewl bidin ku em dilî wîna biguherin ji pîreka wîna hewya me Zeyneb. Pêxember eleyhi selatû weselam hatiye li cem Hefsa, pê Hefsa jê re dibêje dibê ya Resûlê Xwedê bêhna te xweş e. Fe Pêxember eleyhi selatû weselam dibêje wellahî min tiştek nexwariye illa hingiv yanî li cem Zeyneb. Fe Hefsa dibêje dibê ya Resûlê Xwedê înnî eşummu minke raîhetel mexafîr. Mexafîr Rengekî şêraniyê bû, te'ma wê şêrîn bû, xweş bû, lê bêhna wê gelkî pîs bû, bêhna wê xirab bû. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Wele min tiştek nexwariye, min hingiv li mala Zeyneb xwariye. Diya me Hefse dibêje, Ya Resûlê Xwedê, bêhna me xavîr te tê. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Wellahî la akulul esele be'del yewm, ez ji îro pê de ez nema hingiv dixwim. Pêxember eleyhî selatû weselam çû cem diya me Aîşe, Diya me Aîşe dîsa planê ku bi diya me Hafsa re kiribû, jê re dibêje dibê ya Resûlê Xwedê, Înnî eşimmu minke raîhetel mexafîr, bêhna nexweş de tê ew madda ku şêrîn e ku bêhna wêna nexweş e mexafîr. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Wellahî ma ekeltu îllel esele înde Zeyneb, min zêdeyî hingiv li cem Zeyneb nexwariye, wellahî ez nema hingiv dixwim. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku sund xwar li nefsa xwe heram kir ku ez nema hîngiv dixwim, ha evna sunnetekî pêxemberî însanî ye, evna wehyî pê da neketiye, evna emrê Xwedê Teala pê da neketiye, ji bo xatirê ku hûn bizanibin ne hemi teserrufatên Pêxember eleyhî selatû weselam wehyî bûn. Pêxember eleyhî selatû weselam canibekî wî beşerî hebû, canibekî wî însanî hebû, Teserruf dikir wek her însanekî. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Wellahî ez nema hingiv dixwim, teserrufetekî însanî ye. Ayeta Qur'ana pîroz da ketiye li ser Pêxember eleyhî selatû weselam, lewma Pêxember eleyhî selatû weselam dikê li ser wê teserrufa ku kir, li ser wê axiftina ku kiriye, ku ji nefsa xwe kiriye, ne ji wehyê kiriye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê. Ya eyyuhen nebiyyu lime tuharrimu ma ahallallahu lek tebtagî merdate ezwacik wallahu gafurun rahîm. Ya Pêxemberê Xwedê! Çima tu tiştekî li ser nefsa xwe heram dikî, ew tiştê ku Xwedê Teala ji te re helal kiriye, ji bo xatirê ku tu pîreka xwe razî bikî yan jî ji bo xatirê ku hin pîrekê xwe tu razî bikî. Fe ji we re hate xuyakirin, ava ye, ji wî kesê ku dibêje na, Teserrufatên Pêxember eleyhî selatû weselam hemû wehy in. Axiftinên Pêxember eleyhî selatû weselam hemû wehy in. Wa ma yentiqu anil hewa în huwe îlla wehyun yuha. Kerem ke pismam, ava axiftinekî Pêxember eleyhî selatû weselam ne ku ez îddîaê dikim, hedîsa sehîh e, Îmamê Buxarî rîwayet kiriye, Îmamê Muslîm rîwayet kiriye, ji pîreka Pêxember ji Ummul Mu'minîn Aîşe, ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotinek gotiye teeleqê wê bi wehyê nîne, Jê zêdetir wehyî hatiye ku lomê li pêxember bike eleyhî selatû weselam, çima tu vî tiştê hal xwe heram dikê, ya eyyuhen nebiyyu lime tuherrimu ma ehellallahu leke tebtexî merdate ezwacike wellahu gafurun rehîm. Di çîrokeke dî de, di qiseteke dî de, qiseta şerê Tebûk. Di şerê Tebûk de Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku haziriya xwe ji bo şerê Tebûk kir, gelek kesên munafiq hatine civata Pêxember eleyhî selatû weselam uzr digotin, çend hicetekê xwe yî beredayî digotin ji bo xatirê ku Pêxember re eleyhî selatû weselam re dernekevine şer. Ji serkêşê wana Ebdullah îbn Ubey îbn Selûl, ew û çend cemaetê wî ne 39 însan ji hevalî wî munafiq hatine cem Pêxember eleyhî selatû weselam hicetoka ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêjin ji bo xatirê ku Pêxember re eleyhî selatû weselam re dernekevin. Pêxember eleyhî selatû weselam uzrê wana qebûl bikir. Pêxember eleyhî selatû weselam. Izrê way zahirî hişkere qebûl kir û batinê wa sparte ba Xwedê Teala û zêdeyî ku ev kesên munafiq yanî wê çi pêxember re eleyhî selatû weselam bikin, wê çi zêdebûnê bikin, zêdeyî ku yanî xirabiyê bikin. Welew çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Lew xeracû fîkum ma zadûkum îlla xebala, heta ku bi we re jî derkevin Tiştekî nikarin li we zêde bikin ille ku himmeta we daxine erdê. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam îzna wa da, îqrar kir ku ev hicetê we meqbûl in, bi me re dernekevne cîhadê, ber me re dernekevne şerê Tebûkê, ev şerê dawî ku Pêxember eleyhî selatû weselam kiriye. Ayetên Qur'ana pîroz daketin, lewma Pêxember eleyhî selatû weselam kirine, çawa te îzin da van kesên munafiq, Gerek te îzin nedaba wana ji bo xatirê ku civakê de hişkere bibin, bên nefethandin. Fe ji wan kesa re ye, ew ê ku ji me re dibêjin, hemû teserrufatên Pêxember eleyhî selatû weselam wehyî ne, hemî axiftinên Pêxember eleyhî selatû weselam wehyî ye, hemî teqrîrê Pêxember eleyhî selatû weselam wehyî ye, wema yentiqû anil hewa în huwe îlla wehyun yûha. Kerem ke, ava ye Pêxember eleyhî selatû weselam îqrara wan munafiqa kir li ser wan uzrê way beraday, li ser wan huccetên beraday, ayetên Qur'ana pîroz daketine li ser Pêxember eleyhî selatû weselam, lewma Pêxember dike ya Resûlê Xwedê çima te îzin daye we? Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Efallahu anke lima ezinte lehum hetta yetebeyyene lekellezîne sedaqû We te'lem el-kâzibîn, Xwedê te efû bike, çima te îzin da wana ji bo xatirê ku ji te re bê hişkerekirin ew kesên ku nerast in ji wan kesên ku rast in. Ava ye hedîsên Pêxember in eleyhîsselatu weselam, hedîsên sehîh in ji we re tê sabitkirin ku Pêxember eleyhîsselatu weselam hin teserrufatna kiriye bi teserrufatê xwe yî beşerî, hin gotin gotine ji teserru ji tebîeta xwe yî însanî, ne ji wê pêxemberatiyê axiviye, ne ji wê wehyê axiviye. Ez delîlê sisiya jî ji we re bêjim, ew jî hedîsa sehîh e ku Îmamê Muslîm rîwayet kiriye ku Pêxember eleyhîsselatu weselam di nav bexçê ehlê Medînê de dimeşî, meyze kir ku ehlê Medînê li ser darê xurmana Darê xwe teqlîm dikin. Pêxember eleyhî selatû weselam ne xelkê zîraetê ye, xelkê çiyayî ye, xelkê Mekka Mukerreme ev zîraet û çandînî nedîtiye Pêxember eleyhî selatû weselam. Xibreta wî tê de nîne. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam got ma hûn çi dikin? Got ya Resûlê Xwedê em van darê xorma teqlîm dikin ji bo xatirê got yanî întacê me, xurmê me baş bibin, zêde bibin. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re gotiye nekin. Tebiya Pêxember eleyhî selatû weselam kirine, wextê ku mûsim hatiye û bû çaxê xurma, anîne xurmê xwe ayîne cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember meyze kiriye ku xurmê wan e ne ew xurmê normal in, ne ew xurmê baş in, ne ew xurmê ku carê dîtibû. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re dibêje, Çima xurmê we wilo ne, çima bi vî rengî ne? Fe ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêjin, Dibe ya Resûlê Xwedê, ev xurmê hana, Em fêr bûne di tecrûba me de, di zanebûna me yî beşerî de, di zanebûna me wek însan ku em gerek van darê xwe teqlîm bikin heta ku xurmê me jî bi rengekî baş werin, gerek em darê xwe kesax bikin heta ku întacê me bi rengekî ciwan werê. Te Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re gotiye, Ez beşer im, min ji aqilê xwe got, Entum e'lemu bi şu'ûnî dunyakum, hûn çêtir ji min zanin di van meselê ku dinya we de ye. Eva delîlekî dî ye. Ku ji we re tê xuyakirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam emrê sehabiya kiriye ku tiştekî nekin, sehabiya zan kir ku evna wehya Pêxember e û ser Pêxember eleyhî selatû weselam daketiye, emrê Xwedê Teala ji Pêxemberî wî re ji ber wê yekê kesî ji wana darê xwe kesax nekirin, lê piştre Pêxember eleyhî selatû weselam ji wa re da diyarkirin, Ino ne hemû gotinê min ji wehyê ne, min ji nefsa xwe yî beşerî got, Înnema ene beşer usîbu we uxti, Ez însanekî beşer im, ez şaş dibim û ez rast dibêjim. Eger wi min tiştek ji meselê Xwedê Teala ji we re got, biya min bikin weke min bikin di meselê dîn de, ema di meselê dunyayê de hûn ji min çêtir bi meselê dinya xwe zanin. Deha delîlê çara jî ku ez ji we re bênime ziman, ew delîlê ku ev teqrîben di destpêka Remezanê de ev çend cara ez tênime ziman ku yek hedîs e me çiqa îstîfade jê kiriye, ew jî hedîsa Şerê Bedrê ye wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam emrê sehabî. Xirabiya kir got li binê newalê eskerê xwe deynê û leşkerê xwe birûnin û neçûn ser avê. Wextê ku sehabî hatine cem Pêxember eleyhî selatû weselam, sehabîyê wî ne Hebbab ibnul Munzir ji ber ku zanîbû ku ne hemû gotinê Pêxember eleyhî selatû weselam wehya ji cem Xwedê Teala ye, ne hemû teserrufat û fi'lê Pêxember eleyhî selatû weselam wehy ne ji cem Pêxember cem Xwedê Teala. Ji ber vê yekê sehabîyê Pêxember Hebbab ibnul Munzir hate cem Pêxember eleyhî selatû weselam Got ya Resûlallah, Ehâzâ menzilun enzelekehullah em huwel herbu wel xid'etu wel mekîde? Ya Resûlê Xwedê, te em li binê newalê danîn. Ev danîna te ji me re li binê newalê wehy ye, emrê Xwedê ye, em pê neaxivin, yan îşê wê bi wehy nîne ev Tebîeta te yî beşerî ye, ev eqlê te yî însanî ye. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wîna daye gotiye, Bel hiyel herbû wel xid'etû wel mekîde. Ev na eleqê wê bi wehyê nîne, ev na eleqê wê bi Xwedê nîne. Ev aqilê min beşerî, ez wek însan, min textît kir, min tektîk kir, min bi vî rengî munasib dît. Fê sehabî jê re got, Got ya Resûlê Xwedê, ev na ne cihekî munasib e, Got gerek em lê bin. Ava sê delîl ji we re hatine xuyakirin got çawa Pêxember eleyhi selatû weselam teserrufat na dikê yan jî gotin na dibêjê ji însaniyeta xwe, ji beşeriyeta xwe ti eleqê wê bi wehyê nîne, ji bo xatirê got win bizanibin ne hemû gotinên Pêxember eleyhi selatû weselam wehy ne. Sunneta Pêxember eleyhi selatû weselam. Qismekî wê heye ku wehya ku ji cem Xwedê Teala daketiye, ewa ku Pêxember eleyhî selatû weselam wan tiştên ku di Quranê de bi giştî ne ji me re tefsîl dike yan jî ew meselên ku Pêxember eleyhî selatû weselam di meselê şer'e û hukmê Xwedê Teala diaxivê, ha ewna sunneta ku wehyê pê daketiye û di wir de Pêxember eleyhî selatû weselam ne ji berîka xwe diaxivê, di wir de Pêxember eleyhî selatû weselam Ne ji kîsî xwe diaxivê, di wir de Pêxember eleyhî selatû weselam bi navê wehyê diaxivê, Wema yentiqu anil hewa în huwe îlla wehyun yuha, miqabilî wê canibekî dî însanî heye, got Pêxember eleyhî selatû weselam ew jî beşer e, ew jî însan e, di gelek mesela de diaxivê ji mêjiyê xwe yî beşeriyet, ji aqilê xwe yî însaniyet teserrufê dikê, Ji me nayê xwestin ku em wan mesela jî weke pêxember bikin eleyhî selatû weselam yan jî em bi xwe ne mulzem in ku evna ne şer'e, evna ne hukmê Xwedê Teala, evna ne dînê Îslamê ye ku ji musulmana bê xwestin ku bidine dûv. Delîlê dawî ku ez ji we re bênime ziman çawa di axiftin û teserrufatên pêxember eleyhî selatû weselam ferq û cudayî heye di nabeyna meselên wehyê de û di nabeyna meselên beşeriyet û însaniyete Pêxember eleyhî selatû weselam qisseta tewba sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ke'b kurê Malikê Ensarî. Ke'b kurê Malik helbestvanê musulmana bû, helbestvanê Pêxember bû eleyhî selatû weselam. Ke'b kurê Malik yek ji wan her sê kesa bû ê got şerê Tebûkê de neçûn li gel Pêxember eleyhî selatû weselam ne ji ber ku munafiq bûn lê ji zexeltiya xwe negihane Pêxember eleyhî selatû weselam. Ev xezwa Tebûkê ku şerê dawî bû Pêxember eleyhî selatû weselam kiriye ku eskerê Pêxember eleyhî selatû weselam zêdeyî 3000 Sehabiyê Pêxember bû eleyhî selatû weselam. Qisseta Ke'b kurê Malikê Ensarî ez ê ji te re berdewam bikim piştî vê navberkê. Ihya TV Remezana pîroz li hemî temaşewana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Du. Dubare xwişk û birayên hêja win bi xêr hatin beşê duwem di dîtinek dî de. Em wê ferq û wê cudayiyê dixine nabeyna gotinê Pêxember eleyhî selatû weselam, nabeyna fi'l û teserrufatên Pêxember eleyhî selatû weselam ku em didine diyarkirin ku ne hemi gotinî wî ne, ne hemi teserrufat û fi'lî wî ne wehyên ji cem Xwedê Teala. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam Hin axiftina dibêjê, hin fi'l û teserrufatna dikê bi emrê wehyê, wehyên ji cem Xwedê Teala ji mû û te wek musulman tê xwestin ku em îltîzamê pê bikin, em tenfîza wê bikin, ji ber ku di wî canibê ha de Pêxember eleyhî selatû weselam ma yentiqû anîl hewa în huwe îlla wehyun yûha, Miqabilî wê ne ku Pêxember eleyhî selatû weselam beşekî dî heye ku axiftina dikê, ku teserrufat û hin fî'la dikê, bi teserrufatê xwe yî beşerî, bi axiftina xwe dibêjê bi hukmê beşerîyet û însanîyeta wî ne, ne bi hukmê wehyê. Me berî niha jî berî navberkê me çend delîl anîn, em gihiştibûne çîrok û qisseta Ke'b kurê Malikê Ensarî. Ke'b kurê Malikê Ensarî helbestvanê Pêxember eleyhî selatû weselam, şairê Îslamê ye. Ew yek ji wan sê kesên ku Xwedê Teala toba wa qebûl kiriye ku neçûn li gel Pêxember eleyhî selatû weselam şerê Tebûkê, ne ji ber ku nîfaq bi wa re hebû weke Ebdullah ibn Ubey ibn Selûl û 39 însanên dî, lê ji zexeltî neçûn li gel Pêxember eleyhî selatû weselam. Ke'b kurê Malik çîroka xwe dibêjê û çîroka wîna di kitêbên hedîsên sîhah de ye. Ke'b dibêjê demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam bi rê ket, got min got de ecela wê nîne, ez sibe derdikevim, hinek îşê xwe li sûkê xilas dikim û ez digime Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibê roja dî ez çûme sûkê, hinek kar min vir de çû, hinek min vir de çû îşê min xilas nebû. Min got de yela ecela wê na nîne, ez sibe ez digime Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibê bû roja dî jî bi wî rengî dibê mesele derbas bû û Pêxember eleyhî selatû weselam çû û ez ji Pêxember eleyhî selatû weselam mam, ez diçûme sûka û devera min meyze nedikir, me kes nedidît illa yekî ku munafiq bê, melûmê nîfaqê bê li gel Pêxember eleyhî selatû weselam neçûwe, Yan jî mirovekî uzrê wî heye, seqet e, bi kêr nayê guherê şer. Divê piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji şerê Tebûkê xilas bû û vegera, dibê ez ketime heyrekê de. Ez ê çawa xwe ji Pêxember eleyhî selatû weselam xilas kim? Dibê heta ku min alîkarî jî stand ji dost û heval û malbata xwe ku alîkariya min bikin, ez hicetekê ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re bêjin, ez xwe xilas kim ji wê loma ku ez ketimê de ku ez neçûm li gel Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibê heta ku Pêxember eleyhî selatû weselam gehaye Medîna Munewwer dibê qenaetek û bahwerî kete dilê min de ku tiştek min xilas nake ille ku ez ya rast ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re bêjim. Dibê Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku geha Medîna Munewwer dest pê kir çû mizgeftê û ev ji adeta Pêxember bû eleyhî selatû weselam wextê ku ji seferekê divegera cih de dest pê dikir diçû mizgeftê di rik'et limêj dikirin. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam derbasî mizgeftê bûye di rik'etê xwe limêjê kirine û berê xwe daye xelkê, xelkê ew ê ku li Medîna Munewwer mabûn ew ê ku neçûn li gel Pêxember eleyhî selatû weselam Her yekî hatiye ku hiceta xwe, uzrê xwe ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêjê û Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan qebûl dike hişkerbûna wana û tewkîla serairê wana, bawatinê wan bal Xwedê Teala dike. Xwedê Teala bi batinê xelkê zanê. Xwedê Pêxember eleyhî selatû weselam bi zahirê xelkê uzr kiriye û qebûl kir ji wana. Dibê heta ku dora me hat. Wextê ku dora me hatiye ez çûme cem Pêxember eleyhî selatû weselam, min silav li Pêxember eleyhî selatû weselam kiriye, divê Pêxember eleyhî selatû weselam ji min re gotiye, Çima tu nehatî? Tu çima xwe teexîr kir? Ma ne te yanî hêştira xwe, te heywana xwe kirîbû? Dibê erê wele ya Resûlê Xwedê min heywana xwe kirîbû. Dibê nexwe çima tu negihayî me, çima tu negihayî seferê bi me re? Dibê ya Resûlê Xwedê. Eger tu mirovekî ehlê dunyayê ba, tu serok eşîrek ba, tu axak ba, Xwedê Teala zimanek daye min ez helbestvan im, hicet û îmkanê min hene ku ez uzrekî ji te re bêjim ez xwe ji te xilas bikim. Lê ez rabim gotinekê ji te re bêjim, ez darî te xwe xilas bikim, ez ji uqûbeta Xwedê Teala xilas nabim. Ya Resûlê Xwedê, wellahî tu hucet û tu uzrê min nebûn. Ez gelekî baş bûm, ez gelekî normal bûm û ji wilo çêtir jî ji xwe nebû. Her qudretê min hebû, lê ew zexeltî wilo hişt gol min bikê ku ez ji te dûr bikevim. Dê Pêxember eleyhî selatû weselam berê xwe daye sehabîye gotiye, Emma hâzâ feqed sedeqekum, vîna ya rast ji we re gote, gotiye, Rabe heta ku emrê Xwedê Teala bi te werê. Di rabûwe Ka'b ibnul Malik ji civata Pêxember eleyhî selatû weselam rabûwe û Pêxember eleyhî selatû weselam emrê sehabîya kiriye gotiye, Kes ne silavê lêkê, kes ne pê re biaxivê, kes ne pê re bidê û bistênê. Dibê ehlê min, Hatin nêzîkî min bûn, min re diaxivin bi yew ma qey te nikarîbû du gotina bêjî, tu xwe xilas kir ji Pêxember eleyhî selatû weselam. Ev qa helbestbûna te, ev qa fesaheta te, ev qa ciwaniya axiftinê te, ya te nikarîbû gotinekê ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re bêjî. Dibê wilo li min kirin te heta ku di dilê min de çû û hat ku ez vegerime civata Pêxember eleyhî selatû weselam jê ez ez derewekê lê bikim. Fetbêrabû min ji wa sual kiriye min gotiye, Ma Pêxember eleyhî selatû weselam xeyrî min kesekî dî hatiye ev gotin jê re gotine, yanî ev hukmê ku Pêxember eleyhî selatû weselam li min kir heta ku emrê Xwedê Teala werê kes min re neaxivê, kes min ber nedê û nestênê kesekî dî heye? Dibê erê wele dizla me dî hebûn. Got ma ew kî ne? Got gotin Meraretu bnu Rebî we Hîlal bnu Umeyye. Dibê meyze kirin got dizla me salih in. Di sehabiyê Pêxemberî eleyhî selatû weselamî çak in, di sehabiyê Pêxemberî eleyhî selatû weselam ku ebeden şek û şubheta nîfaqê li ser wana nîne, însanna paqij in, însanna salih in, got min got ez jî tebayî van kesa ma. Dibê her du hevalê min, Ke'b dibêjê, dibê her du hevalê min ji şer ma û Pêxember eleyhî selatû weselam emrê firmanê derxistiye kes selamê li wan neke, dibê ketine malê xwe de û derî li xwe daran û nema derketin. Dibê ê min piçekî deqerû bûm. Ez diçûme civata. Ez çûme sûka. Min silav li xelkê dikir, Esselamû eleykum we rehmetullah. Dibê kesî bersiva min neda. Ez diçûme camiyê Pêxember eleyhî selatû weselam li mêj dikim. Ez qesdan dihatime miqabilî Pêxember eleyhî selatû weselam. Min silav li Pêxember dikir û min dilê xwe de digot, devê xwe, lêvê xwe herikandin yan neherikandin? Pêxember eleyhî selatû weselam guh nedida min. Dibê ez miqabilî wî disekinîm. Got min lê dimeyzand li Pêxember eleyhî selatû weselam berê xwe ji min diguhert. Got min bi dest li mêja xwe dikir, min li mêj dikir berê xwe dida qibletê dibê Pêxember eleyhî selatû weselam li min meyze kir. Dibê ez bi vî rengî mam heta ku ez ketime haleteke nefsî, ketime haleke tehlûkê de. Zêdeyî. Pêncih şevî em bi vî halî ne. Em diçime civata, ez diçime sûka, ez diçime mizgeftê, ez dibêjim Esselamû eleykum we rehmetullah, kes ne silava min divegerênê, kes ne li min re diaxivê, ji ber ku emrê Pêxember eleyhisselatu wesselam dibê dilê min bi mişewitî. Tirsa min ew bû ku Pêxember eleyhisselatu wesselam wefat bike û ez bi vî rengî bimênim. Yan jî ez wefat bikim û Pêxember eleyhî selatû weselam ser min mêş nekî. Dibe her du jî ji min re musîbetên gelekî mezin bûn ku ez bikevime yekê ji wa de. Yan Pêxember eleyhî selatû weselam wefat bikê û ev emrî wî na di nav civaka sehabîya de berdewam bê kes nema silavê li min bikê, kes ne îşê xwe ji min bênê, kes ne min re dan û standinê bikê. Yan ez bi xwe bimirim û min bibibine cem Pêxember eleyhî selatû weselam û Pêxember eleyhî selatû weselam li ser milmêş nekê. Dibê şeva pêncihî yanî pêncih rojî Pêxember eleyhî selatû weselam muqataa van kesa kiriye evê ku rastî ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re gotine. Dibê şeva pêncihî dibê ez li ser sicada xwe bûm û min dît dengek ji dûr veha dibê ya Ke'eb mizgînî li te, ya Ke'eb mizgînî li te. Dibê wextê ku min dengî wî kir ku mizgînî ji te re dibê ez yekser çûme sucdê şukre ji Xwedê Teala re. Dibê wextê ku giha min dibê emrê Xwedê Teala hat Xwedê Teala toba te qebûl kiriye. Ke'b dibêjê wellahî ji xeyra kirasekî cilekî pêvel min nebûwe min ew cilê xwe ji xwe kirine min hediye û diyarî daye wî kesê ku mizgînî daye min. Ez çûme mala cîrana min cilekê dî îstîare kiriye bi deyn aniye min li xwe kiriye û ez baz dame hatime civata Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibê wextê ku ez derbas we mizgefta Pêxember eleyhî selatû weselam ku wî eshabê Pêxember têne pîşiya min û bi xêrhatina min dikin û mizgîniya xêrê bê û ser xêrê bê toba te te ser xêrê bê toba te. Dibê ez heta hatime ser civata Pêxember eleyhî selatû weselam û Pêxember eleyhî selatû weselam ji min re dibêjê mizgînî ji te re mizgînîkî ku te ji roja ku dayika te te daye Ji yê xweştir nîne weke vê mizgîniya hana ku Xwedê Teala toba te qebûl kiriye. Ke'b kurê Malikê Ensarî ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêje dibê ya Resûlallah emin indike em min indillah Ev gotina mizgîniya ku tu dê min ji cem te ye yan ji cem Xwedê Teala ye? Divê Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye bel hiye min indillah û Pêxember eleyhî selatû weselam ayeta Qur'ana pîroz xwendiye we ale'th-thelâthetillezîne xullifû hetta îzâ dâqet aleyhimul ardu bimâ rahubet we dâqet aleyhim enfusehum we zannû en lâ melce'e minallâhi illâ ileyh thumme tâbe aleyhim liyetûbû innallahe huwe't-tewwâburrehîm. Şahidê me di vê qaçîrokê de dost û hevalên hêja, demê ku sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêje dibê ya Resûlê Xwedê ev mîzgîniya ku tu dê me ji cem te ye yan ji cem Xwedê Teala ye. Ji ber ku sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam ne wek gelek kesên musulman bûn, her tiştê ku ji cem Pêxember eleyhî selatû weselam hatibê dibê evna wehy e, ma yentiqu anil hewa în huwe îlla wehyun yuha. Sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam ferq dixistine nabeyna axiftinên Pêxember de ê ku wehy pê hatine, ê ku wehy in, Û nabeyna axiftinên Pêxember eleyhî selatû weselam ê ku wek beşer, wek însan pê diaxivê. Ji bo xatirê ku wan kesên ku ji me re bêjin win her tiştê ku ji cem Pêxember eleyhî selatû weselam hatibê, ha ev ne sunnet e, ha ev şaşika ku niha li serê min e, di urfê gelek xelkê de ku ev sunneta Pêxember e eleyhî selatû weselam. Di tesewura gelek xelkê de, di zanna gelek kesa de ku ha ev şaşika ku şêx û mela li xwe dikin û li gelek welata jî bûye weke sunnetekê şaî'a ku ev sunneta Pêxember e eleyhî selatû weselam, xelk zan dike ku Pêxember kiriye xelas evna wehy e, evna sunnet e. Tevlû ku evna Pêxember eleyhî selatû weselam kiribû, Pêxember eleyhî selatû weselam şaşik li xwe dikirin, Ne bi wehya Xwedê Teala, Pêxember eleyhî selatû weselam şaşik li xwe kiribû bi beşeriyeta xwe, ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam kurê bîeta xwe bû, kurê civaka xwe bû, ereba, çilo ku Pêxember eleyhî selatû weselam şaşik li xwe dikir, çilo ku Ebû Bekrê Sidîq şaşik li xwe dikir, wilo jî Ebû Cehl û Ebû Leheb jî şaşik li xwe dikirin, çilo ku Hezretê Umer şaşik li xwe dikir, wilo jî serokê munafiqa Ebdullah ibn Ubey ibn Selûl wî jî şaşik li xwe dikir ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam kurê civaka xwe bû, kurê bîeta xwe bû, di civaka ereba de mirov sertazî derkeve di wê sehra aha de ew hetav û ew tavik wî wîna bişewtêne yanî ev şaşik wesîlek bû ji wesaîlê ereba ji bo xatirê ku xwe biparêzin ji wê germa ku li cem wa heye. Ji ber vê yekê ereba digot, digot El-Emaimu Tîcanul Ereb, şaşik mîna tacan e ji ereba re. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam ne her teserrufatê ku dikir bi emrê wehyê dikir wek niha min nimûna şaşikê anî. Pêxember eleyhî selatû weselam ji ber ku kurê civaka xwe bû, kurê mujtemeyê ereba bû, ereba li xwe dikir, ev wesîlek ji wesaîlê parastina laş ji tavikê bû, Pêxember eleyhî selatû weselam li xwe dikir. Wê yek ê bêje min bê wela hevna sunnet e ji ber ku pêxember eleyhî selatû weselam kiriye. Kekê min o, pismamê min o, ne her tiştê ku pêxember eleyhî selatû weselam kiriye, ne her gotina ku pêxember eleyhî selatû weselam gotiye wehy e. Divê em ferqê bixine nabeyna axiftin û fi'lê pêxember eleyhî selatû weselam, ewê ku wehy in, ewê ku pêxember eleyhî selatû weselam Qur'ana pîroz şirove dike, ew ê ku Pêxember eleyhî selatû weselam wan tiştên ku bi giştî di Qur'ana pîroz de hatine wa ji me re tefsîl dike, wan axiftinên ku Pêxember eleyhî selatû weselam. Di mesailê şer'û emrê Xwedê de diaxivê, ha ewna wehy e, ha ewna sunneta ku em mulzem in pê, ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam hênganê, Ma yentiqû anil hewa în huwe îlla wehyun yûha, lê muqabilî wê ne teserrufatên Pêxember eleyhî selatû weselam yan jî axiftinên Pêxember eleyhî selatû weselam diaxivî di umûrê beşeriyeta xwe de, Di umûrê civakî de ev ne ne wehy ye heta di gelek mesailê hukm û qedaê de. Meyze bike delîla herî dawî ku ez te re bênime ziman ku hedîsa sehîh e, Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji diya me Ummu Seleme pîreka Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Înnema ene beşer. Ez mirovekî beşer im. We innekum textesimûne îley, hûn têne cem min ku ez muşkilê we çareser bikim, ez muşkilê we hel bikim, hûn têne cem min hûn dibê ka ji nabeyna me de safî bike. Innema ene beşer. We innekum textesimûne îley we leelle ba'dakum En yekûne elhene bi huccetihî min ba'd û dibê ku yek ji we zimanî wî xweştir bê, karê hucceta xwe bêhtir ji hevalê xwe ji min re bêjê, fe aqdî ale'n-nehwî lezî esme û ez jî li gorî beşeriyeta xwe ez hukum dikim li gorî axiftina wî kesê ku karîbû ciwan bikê, femen qadeytu lehu min heqqi exîhî şey'en. Fela ye'xuzhu feinnema eqta'u lehu qit'aten min nar, Ew kesê ku ez li gorî beşeriyeta xwe ez hukum dikim netîca zimanê wî xweş, netîca ku karibû gotinê xwe bixê dûv hevdû de bi rengekî ciwan ku min qani' kir ku ez heq bidimê de û heq ne ê wî ye, ew însanê ku min jê re hukum kir ku min heqekî birayî wî nadayê de bere nebê ji ber ku ez Parçek ji agirê cehnemê di dimê de. Ava ji te re hate xuyakirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam bi beşeriyeta xwe axivî. Pêxember eleyhî selatû weselam bi însaniyeta xwe axivî. Ne her, ji ber ku di urfê hedîsê de em dibêjin el-ehadîsû huwe kullu qewlin ew emelin ew teqrîrin nusibe îlâ Resûlillah, her gotinek yan jî her fi'lek yan jî her teqrîrek nisbet bû bal Pêxember eleyhî selatû weselam. Ha ev ne hedîs e, lê ne her hedîsek wehy e. Ew wehya ku gerek em mulzem in pê, yek ji wan mewadî'ê ku gerek em li ser pê biaxivin ku hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam pê hatine, meselên textoriya pêxembertî ya ku jê re tê gotin Tibbî Nebewî ya ku bi dehên pirtûka hatiye te'lîfkirin di vê mesela ha de ji xelkê re dê xuyakirin ku ev textora pêxemberatî ye. Gelo ev yek ji wan babetên giring e ev textora textoriya pêxemberatiyê? Gelo pêxember eleyhî selatû weselam bi pêxemberatî diaxivî, bi wehyî diaxivî yan jî pêxember eleyhî selatû weselam Bi hukmê beşeriyeta xwe, bi hukmê urf û adatê ku tê de bûn diaxivin, bersiva wê ne, eger sibe Xwedê Teala emr de em bersiva wê didin. Heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.